Mistefê ti sûcê xwe tune bi hevalê xwe ve. Ava zalimana jî îşte min gavî digot xwe dan paş dînê îslamê. Avana girtin. Û em dihe merine em paş re pir perêşan dibine. Kem bê em newne derewe. Kem bên em ber nakevine derewe. Ez çûm meretiyê min got Mistefa destê min dirêj e ku kê tu girtiye ku destê kê dibîye ke herim yanê pirsê bikim. Min got me wê birî min tune. Got dayê got got vana Fatulacî ne. Got yek girtin Fatulacî got yek gi Fatulacî ne got. Pûlis emniyet amîrê got. Sawciyê me hakimê me got gi Fatulacî ne. Got ter mer dibîne got em bi wan nikanin got Xwedê bi wan kanibe. Û ez hatim mal Misliman hatin, xebar hatin, giya got ev çir kir. Min got Rebê min tu hey bê te kes tune. Tî mezinî Xwedê. Min got kê Mistefa girtiye hevalê Mistefê girtine. Min got tu wana qar û perêşan û rezîl risiyê bikî. Ki çi tu wana cîgera min şewitandiye kurkê Şaîb ê bêbav bin car di bêbav hiştin. Kurkê Mistefê bêbav man. Bav diyê Mistefê bê ewlad man. Mistefa dîrega xaniyê me bû. Mistefa birin ki çi tu xwengê wî bê bira hiştin ki kulfeta wî bê kulfeta kulfetê wî ma. Ya Rabbîm şo hewna jî wir bibin. Şo hewna jî wir bibin. Şo hewna jî wir bibin. Me hewna hewalek Xwedê kirine. Em tenê ninin. Gî wir gin ki kî wir kirine îro bi xwe rezîl dibine. Qar û perêşan û rezîl risayî dibine. Çima ku wa zalimana xwe dînê îslamê veşart ki xwe dane paş dînê îslamê. Me ewna hewalek Xwedê û pêxember kirine. Ewna hîn bibin înşellah. Înşellah firsend Xwedê firsendê nake destê wan. Mistefê telefon kir divê dayê. Divê divê ki çi gotine darbe bû divê hema yayînê me birî. Dê me got neva em ne ayla xwe dihûnin em ne keskê dihûnin. Got em yek nehiştin. Got wir hûnê pê bihesînin ku em gikuştine hepsê. Got Xwedê Teala dê me ke ew nebî got hîn du roj in da televîzyonê me berdan. Şikur bi Xwedê, Xwedê Teala quwet, metanet, cesaretik da vî mîletî li qarşi vî zalimî. Li qarşi va zalima Xwedê Teala da vî vî mîletî. Va mîleta maşallah rewiye ser niga xwîna xwe rêtiye, birîn bûye, Xwedê yardimçî be. Xwedê vana jî hîn zêde qar û perêşan û rezîl risayî bike. Hema raporên me her cî hebî şandin Enqerê hat Adiyamanê. Çar meh çûn Mistefa re sirgûn kir. Ê şeş êvarê de Mistefê telefon kir ke şeş sibê de here. Me telefonê kir got bila niva nika tişkî bikim ke. Got niva dergê qefalin e. Min Metîne re kir nehewî. Got got li İstanbulê me abla got got meclîsê me got meclîsê niha de telefon qefatmişti. Got tişkî ke wikim tune. Got bira rûk darê keve. Min got rûk ne şeş êvarê de danî şeş sibê dike ber. Min rawî di wê şevê neketim xwe min kir barbar. Min kirvê Nisret re got ku tu çir dikî dolmişkê bihîne ez ê pere bidim. Siwê va kurkana giya têkimê ez ê berim ber hepisê. Min va kurkana kirinê min gi birin ber hepisê. Ê ki dî, ê ki ber wê hepisê dî. Kem çi çûn du cems polîs hat. Ez çûm min got birin işte got em nirin. Qumandê destê got em nirin min qê pivekin. Kem hember ve bihîn qapiyê gir. Kem ha bibînin ki Mistefa dikeviye erebê. Ki kurkê xwe bibîne, diya xwe ba xwe xwengê xwe bibîne. Got na. Got em nir em nirin. Em min got bex heşt pîrçî li ber wê mirovî. Min bex ev heşt pîrçî na mirin min got ka nifirê kê wî. Mûke ez im dehê va komê kurikan û extiyar jina bi ser xwe mekin niferê van dehê van ser xwe bikin. Got em got em ter natirsin got. O hema telefon kir panzer hat. Min raşt pê xoca min xoca got ha min got va çi hat li pîşa me sikinî. Got em nizame. Min got va panzer e. Got ki çi dikin? Min got viz dikin ev kir mexin. Ha sikinî got çima? Min me li ve birer mexin. Ez çûm min rahişt pêvan. Min got şerefsiz. Birer mexin. Li mexin em gî hebin tev kurdika tev jina. Mûr mexin. Li mexin. Em natirsin. Mû va canek xarê ir duh da ir jî bere. Hema îşke rê xarê re her. Me got wa pîlisana niva her di cem tev tarbîn hatin ser me. Yekî got er lawkê şêxanim. Got min re nifira meke. Mo ku hûn keverê va kurkana di îçi de birin ê xwengê van ê jinkê Mistefê ê mi ê bav diya. Me got ku hûn birin xwedê kever zikê bav dî ve de jî bide şer. Mo hûn li me betartir bibin. A me wir got hema aha kir. Başkomser ha pey lê kir got çip ew vewî qapi vewî Ki Mistefa kirinê. Erebê me tişt nebî. O ki çi Mistefa hat min xewf dipîşî erebê. Kurika gê xewf dipîşî min nerî yekî min re got rawe ke koş kir me ke erber birin. Got rawe min got nika me ji aliyê vir de jinî me habîn qet çûm gê derî. Got rawe min got nika me ra. Got her paş xewin re. Min paş xwendî mîna pêz ki Medîne Bayılmışa ketiye. Ki Nurgul ketiye, ki xwenga xwe diketiye, ki Hatîce Emînê ber peymane. Keçikê meymarê de got diya min xwe xira meke ya xwe xira meke ya. Got em dûra wê re çûn got Mistefê got gustîra xwe got tiq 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 camê xist. Got me nerî yanê qariya got ez çima xwe kiriye. Û me hewna dîn em birin acîlê. Emê de di cehennemê de bera xwe bi wan de. Xwedê wana Xwedê wana zêr zewer bike, perîşan bike. Ez dixwazim ki ki wana mehkeme kirin bidin ki derkeve ki were ki. Were nav kurkê xwe em ê ezin ki were. 6 yıldır cezaevinde. Suçsuz yere cezaevinde e, çıkmasını istiyoruz. Özlüyoruz babamızı. Kardeşim çok küçüktü o zamanlar zaten. E, yani özlüyor. Belki babasını yeni yeni tanıyor. Gelmesini istiyoruz.